یەکێتیە ئەوروپای ڕاگەاند کو هەن پروژەیە نو ji bo piştevaniya peneberên Sûriyê yên li welatên Urdun û Tirkiye û Iraqê danîne û dê alîkariyan pêşkêşî wan bikin. Di daxuyaniyekê de Encûmena Rêveberiya Sindoqa Dabînkirina Navnetewî ya Yekîtiya Ewropayê ragihand ku projeyên wan yên plankirî ji bo piştevaniya peneberên Sûriyê bi 122 milyon euro ne, an ku bi bihayê 138 milyon dolar. Ku ew proje wek piştgiriya peneberan e ku derdora 5 milyon û 600 hezar peneberên Sûriyê li Tirkiye û Iraq û Urdunê hene. Herwiha ji bo xelkên xwecihî yên ku jiyana wan di metirsiyê de ye dê were pêşkêş kirin. Ji aliyexwe Johannes Hahn, Komîsyarê Yekîtiya Ewropayê ya siyasetên welatên cîran ji Ewropayê re da zanîn ku wek wan projeyan dê hesankariyê di warê xwendin û xizmetguzarî û guhdana tenduristî de durust bike. Herwiha dê derfet ji bo qezanca pereyan û guhdan bi warê jin û zarokan de veke. Li gor daxuyaniyê ku ji wan pereyên hatine ragihandin, 83 milyon euro ji bo xwendina bilind û kultura çandî û komeleyên nişteciyê li Urdunê dê were destnîşankirin. Li aliyekî din Komîsyara Ewropayê soza terxankirina 220 milyon dolar ji bo sala 2019 bû Sindoqê dabû. Ew jî bi mebesta pêşkêşkirina alîkariyan ji bo peneberan e. Lê tevî wê yekê û bi taybet di werzê zivistanê de peneber di rewşeke zehmet de derbas dibin û ji ber nebûna guhdana tenduristî û pêdiviyên rojane peneber jiyana xweş dest didin. û herdem zarok û nexweş li kampa Errekban û Urdun û Tirkiye dibina qurbaniya siyasetên ku li nav kampê de dimeşin û pereyên têne destnîşankirin naghînin peneberan.